Em her roj bi zehmetî û astengiyên ku dibin alîkarê mezinbûn û xwetemamkirina me re rû bi rû tên. Lê dema stres dikeve hundir dibe sebeb ku her tişt ne pêkan xuya bibe. Heta dikare me felç bike û bibe asteng ku em nikaribin karê xwe yê pêwist bikin. Giraniya vê qedeha avê çiqas e? Melîsa, tu dixwazi bersiv bide? 220 gram. 370 gram. 450 gram. Giraniya teqez a qedehê ne girîng e. Ev girêdayî wê ye ku ez karim çiqasî xwe lê ragirim. Heke ez deqekê bigirim wê tu tişt nebe. Heke ez saetekê bigirim wê milê min dest bi êşê bike. Ku ez wê hemû rojê bigirim wê milê min wek ku teviziye û felç bûye hîs bike. Baş e, giraniya qedehê neguherî, lê ez çiqas dirêj wê bigirim ew qasî girantir dibe. Stres û fikarên jiyanê jî weke ava vê qedehê ne. Heke hûn ji bo demek kin li wan bifikirin ne pirsgirêk e. Heke hûn hinek dirêjtir li wan bifikirin wê canê we dest bi êşê bike. Ku hemû rojê hûn li wan bifikirin hûn ê xwe wekî felçbûyî û nikare tiştekî bike hîs bikin. Ji bîr nekin û qedehê tim deynin erdê.